Temaşevanên hêja îro mîvanê min gelekî taybet e. Ne siyasetmedar e lê qehremanekî rêzefilmeke navdar e. Şêx Şêxê Babil Hara ye. Rêzefilma herî naskirî li Rojhilata Navîn. Kurdekî bi nav û deng e. Yekemîn car e dibe mîvanê televîzyoneke kurdî û wê bi zimanê xwe yê dayikê bi kurdî biaxive. Her kesî nizanîbû ku ew kurd e. Lê ev wê di ekranên Rûdawê de binêrin çi bi kurdiyeke xweş diaxive. Kî ye? Hûn li pişt min dîmenên wî dibînin. Şêx Ebdulelîm e. Mîvanê min e. Akterê kurd yê Sûrî. Lê navê wî yê rastîn ne Ebdulelîm e. Ne şêx e jî. Navê wî yê rastîn Adil Elî ye. شو رأيك بالسيد مأمون يا أبو حاتم؟ ماشي حاله باينته حابب يخدم أهل الحارة. الله يصلحك يا أبو حاتم، ما كان في داعي تشكك بالرجال لهالدرجة. لا شيخي لا، احنا مو ولاد صغار لحتى ينضحك علينا. بعدين وين المشكلة إذا تأكدنا من أصله وفصله ومنين هو؟ وين المشكلة؟ الله يرحمه ويعيش. يا أبو خاطر، ولقد وعدت وأنت أكرم واعد، لا خير في وعد بغير تمام. أنت كنت موجود معنا بالبيت وقت اللي أبو عصام الله يرحمه طلب إنك تجوز بنتك خيرية لابنه معتز، وأنا وافقت بحضور الرجال. مزبوط، وكلياتنا قرينا الفاتحة سيدي، ومعتز كان طاير أعلى. وهلا شو يلي صار وليش هيك صار نحن ما بنعرف ولا راح نسأل عن السبب. اللي بدي أقوله يا أبو خاطر، لساتك موافق إنه معتز يصير سهرك على سنة الله ورسوله؟ Diçim Şamê akterê navdar Şêxê Babil Hara Şêx Ebdulelîm mîvanê min e. Xêratî؟ أهلا وسهلا سرچاوا. سرچاوê te sax bin. أهلا وسهلا. Kêfxweş im bi rastî dibî mîvanê min. Slav û rêzê me bo te birayê hêjayê mamoste, mamoste Dilbixwîn. Te here bî, gelekî mamoste tî, mamoste tî bi rastî. Pîroz be, cejna we pîroz be, cejna qurbanê bo we tevî Kurdê hêjayî û malbata me jî li Qamişlo ez pîroz dikim û sersera û serçava min hatin. Ser ser û çavê te sax bin, cejna te jî pîroz bê. Ez bêjim Şêx Ebdulelîm yan Adil Elî? Bêj birayê min, Adil. Birayê min î wellahî. Kêfxweş bûm tu dibî mîvanê min û ev yekemîn kanala Kurdî ye ku tu bi Kurdî diaxivî. Her kesî meraq dikir bi rastî Kurdiya te çi qas heye, çi qas xweş e, Kurdiya te maşallah ji ya min jî xweştir e. Min hez kir bizanibim birayê min î ezîz û hêja di çend rêze filman de tu şêx bûye. Mesela her kes meraq dike bi rastî tenê di rêze filman de şêxî yan jî li mal şêxî yanî li derve şêxî xelk te bi wî şeklê şêx nas dike. Nazan bi rastî ez ne şêx im, yanî ez min xelas kir xwendina xwe li Rûsya, Moskow, şeş sal ma me rejîsor xelas kir, ixrac, televîzyon û sînema, yanî ixrac tevî ya dramê tevî. Fêm kir çawa? Îja li vê de ji ber ino gelekî şexsiyetê şêx me gela stand, ev zêdî 300 saet televîzyon mişxulî me dora şêx û qas û maqas û xorî. Te fêm kir çawa? Îja xelf kirawe de ez xerîcê Ezherim. Ez ne xerîcê Ezherim ya axî, ez xerîcê Rûsya me, ez xerîcê Rûsya me fen yanî ne. Lê çima kekê Adil, çima her demê rola şêx te lîstiye? Belê. Yaxî rola şêx gelek hevalê min hene ê muwesira ji ber zanî wek mesela Ehmedê Ebdurehman Areş ew jî Kurd e. Rast e. Yaxî rûyê wî piştî wilo zehmet e, piştî wilo girtiye, wilo ew yanî ew ronahiya wî di rûyê wî tune ye, qasî ne wek dibêjin wilo Hişke. بس مثلا صالح الحقيق او شو ايوه حشكن بلو قاطعي روي بلو حشكن صالح الحقيق او جي مسلك دور الشيخ ستان دي سنه تشينبو نزار ابو حجر او جي كرده. Dîsa ew zora Şêx Stan dîsa Zuhêr Ebdulkerîm wilo. De îja wextê ku hema çi çi rolê Şêx hebin ka ka bankên Adil Elî te fêm kir çawa. Û tev jî hevalê min ez wana xeydînim û dorekê xweş bi Xwedê bi rastî xweş û kevê dilê xelkê de yanî dorekî wilo Hinek xêr e. Hinek dibêjin nûr ji rûyê Şêx dibare yanî wisa rûyê te jî bi rastî ew e rûyê te Sax rihê min. Rûyê te nerm e îcabî yanî pozîtîf taqeke îcabî dide belkî xelkê ji ber wê yekê jî derhêner ew rola şêx daye te. Hûn bi ku li mal bi çi zimanî diaxivin? Bi erebî diaxivin yan bi kurdî? Ê xwedî ena li malê pîreka min e kurdî ji ber zarokê min jî kurmancî nizanin lê kurdiya min ev e û got ana tu hez dike û tu guhdarî dike ez nizanim îja kurdiya min baş e ne baş e nizanim bes ez zanim bisirîm. Em ê a bes em ê werin ser mesela strana te. Kurdiya te gelekî baş e ez bê mucamele dikim lê xwezî zarokên te jî bi kurdî zanibana. Ez ê wê zanibin, wê zanibin înşallah. Wan fêr bike. Nêzîkî wê zanibin. Te te tu zanî te straneke rehmetî Seîd Yûsif got di nava Kurdan de gelekî deng da û tu xweş tembûrê jî dixî dengî te jî ne tenê di rêze filman de di di strana de jî bi rastî gelekî xweş e. Tu bêhtir li kîjan hunermendî Kurd guhdarî dikî? Xwedê zanê ê ê bêtir hermindê rehmetiyê Seîd Yûsif gelekî ew hevalê min bû, dostê min bû, dihat Şamê bi hevdû diştexilîn, ez çûm cem wan wextê ku ez daketim Qamişlo, ez çûm cem wî malê, malbata wî hemî ez nas dikim, ja Zoro û Lawîn û Zoro û Şapal û navê çî Awaz, ez wan tevî hemî nas dikim yanî Gelekî ez wan nas dikim û gelekî dostê min bû, bi hevdû re diştexilîn û gele û di di kitêbê wî, helbestê wî şerê strana tevî diyarî ji min kir û û rehma Xwedê lê be, erê bi Xwedê. Stranê Kurd ez gelekî hez dikim yanî û guhdarî dikim wek meselen Şivan, Mihemed Şêxo, Seîd Gabarî hebû. Gelekî mutribê Kurd hebûn. Belê. Eger ez niha stranekê ji te bixwazim. Ê bêtir Seîd Yûsif. Seîd Yûsif. Ez niha stranekê ji te bixwazim tu çi stranê bêjî? Bi kurt yanî 40 50 saniyê. Walla hem Kurdî de xêr înşallah. Ya Rab. Bes birayê Dilbixwîn çi qeys wext me re yanî dem çi qeys me re? Yanî meselen 40 50 heta deqeyekê 40 50 sanî heta deqeyekê dem bi te re ye. Ji bo ku em sohbeta xwe berdewam bikin. Lê kala pirşa bike Tê dîlanê rohnî bike Wê stêra ji ezmana dakete Tê qîz û xorta dîn dike Dilê kala pirşa bike Tê dîlanê rohnî bike Stêra ji ezmana dakete Dawetî roj gundê me ye Rabe dem herin dawetê Rabe dem herin dawetê Mala we ja mala we ye Di tenê sebra min bi te tê Dilêm gelek bi te ye Te kezo kem bereketê Dawetî Belê. gundê me ye Xweş e. Rabe dem herin dawetê Rabe dem herin dawetê Wellahî destê te sax bin û dengê te li dinyayê bêt strana rehmetî Seîd Yûsif e te gelekî gelekî xweş got. Hûn kekê Adil hûn gelek hunermendên yan jî lîstikvanên sînemayê yên rêze filman li Şamê li Sûriyê hene pêwendiyên we bi hev re hene yên Kurd mebesta min. Erê dan û hestinê em bi hevûr de yanî em dibînin em em dicivin em ev tişt nav me de heye erê wela. Îza nizanim qesda te eno heremendê Kurd yanî? Meselen me behsa wê yekê tê kirin ku gelek lîstikvanên sînemayê, derhêner, senarîst yên Kurd li Sûriyê hene û stûna sînemaya Sûrî ne dibêjin. Hene hene e. Pêwendiyên we bi hev re baş in, min xwest vê bizanibim. Danûstandinên we. Na danûstandinên me bevdûra gelekî baş in û gelekî îhtîrama miletê Kurd dikin û heremendê Kurd dikin û ew û bi rastî jî yanî sêribê sêribê ê muzîka dibêjin ê ku rolê temsîliyata dibêjin ê ku Musemimê Melabês mesela ew hemû Kurd e te fêm kir çawa muxricê wa Kurd gelek hene yani dixwaze ez ê navê wa ji te bêjim gelekî gelekî baş in û elaqetên wa bevdûr gelekî xweş in. Tiştekî din meselen piştî vê rewşa niha ku guhertin li Sûriyê çêbû niha rewşa wa lîstikvanan baş e yanî edî tu projeyên we yên baş hene li pêş çi sînema çi jî rêze film? Ê Xwedê ana yanî her tişt tu garî bêjê nûsekînî ye. Te fêm kir çawa? Ji van tişta şoxlê me ê erê ê fen ye. Êja em ê em hêvîdar in ino ji berê wê çêtir bibe, xweştir bibe, pêşkev pêşkev bêtir û ez hêvîdar im ino ev ê ê ana ê ana ev tiştê hanê yanî Bêtir vekirîn ji ê berê, ê berê yaxê yanî zehmet bûn gelekî yanî zor bûn erê bi Xwedê. Bes îca înşallah ev dema ku bê wê çêtir bû xweştir bû înşallah di hemû mecala de. Hunermend bi rastî yanî yên weke te ji hunerê baş qezenc kirin? Meselen hunermendên hunermendên Sûrî şansê wan weke hunermendên Misrî yan jî hunermendê Tirkî bûn. Tu zanî ewana bi hunerê gelekî dewlemend bûn, gelek ji wan hunermendên naskirî. Şansê we yê dewlemendî û zengînbûnê hebû di di karê sînema û rêzefilman de? Ê bi xwe ne ne tevî, ne hemû. Ne ne hemû ne. Ê go te dît berê berê şiklek bû ana îja ana em şiklekî din dine. Berê rengek bû ana bi rengî rengekî din dine. Îja ana ez yanî ez wilo dinerim ino înşallah wê wê şîtir bibe û wek got dibêjin wê weke hev bin yanî. Înşallah weke hev bin. Tevkirşa û rayê hêjayî dibixwî. Yanî ji aliyê zengîbûnê, ji aliyê şoxil, ji aliyê em hêvîdar in wela. Hêvî dikim baş bibe. Tiştekî din kekê Adil meselen ji ber ku her demê xelk te di sînema di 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 ekranan de te weke şêx nas dike. Me em dibêjin min bihîstiye dibêjin gelek caran hatine cem te dibêjin. Were me'rê bibire ji ber ku tu şêxî tu bi vî karî dizanî me'ran bibirî. Tu rastî van haletan hatiye? Dengê me hate te? Birayê Adil dengê Tu zanî meselen çi tiştên wisa bi te re derketine meselen hatibin cem te ji ber ku te xelk weke şêx nas dike ku hatibin cem te me'ra me were bibire tiştê vî rengî hatiye cem te çêbûye cem te. Gelek gelek hatin cem me gelek hatin cem me. Rast rast e xebera te yî. Xwedê carna wilo li malê ez rûniştî me îja êvara meselen têl derî dixin. Derî ziwar vedikim meselen pîrekek mezin e. Ya şêxê me ez ê ji te re meselakê bêjim ey kerem bik bêj. Dê wela ya şêxê me qîza me ev heye şeş mehê berdayê û mêrê wî nizam çawa yê û divê em fetwakê ji te bixwazin ka me em çawa bikin û tu tu dîn dizanî û tu şêx û nizam çawa ya xwe em ev televîzyon ev temsîlî ev keze. Îca heya ku îca ez wê qanî dikê min ev tiştê hanê dûrî min ê tu hîn kir çawa. Erê carna derî dixin meselen dibêjin ino wela ez dixwazim ku tu serê min li ber te bilind û tu dixwazim ku tu me re herê em ê mehra filan kesê ser filan kesê çêkin nizam çawa. Dik yaxî birê me tu dixwazî cem rûnê heya sibe bes ez nikarim pênc deqe bi te re herim ji bo vî tiştê hanî. Evîn kir çawa birayê dil bixwîn. Gelek tiştê wilo mer çêdibin. Wellahî gelekî yanî îcî tu barê te gelekî giran e tu li aliyekî gereke senaryoyan bixwînî li aliyê din jî gereke tu fitweyan derxî û mara xelkê bibirî. Kêfxweş bûm bi rastî ku tu ji Şamê mîvanê min bûyî û maşallah kurdiya te gelekî gelekî xweş bû û Hêvî dikim rojekê em wiha rû bi rû hev bibînin ya jî te li vê stûdyê bikin mîvanê xwe ya jî ez hatim Şamê bibim mîvanê te. Eh Walla ehle û sehle ehle û sehle ser şewatê tê û tu bi xêrê tê û tu û tu însanekî însanekî gelekî qenc ye û maşallah wek dibêjin rûyê te ser kamîrê gelekî xweşik e û gelekî baş e û wilo şexsiyata înşallah. Tu her hebî înşallah. Sax bî. Û ez dixwazim îtîqakê yanî te re rûnê televîzyonê de ya li Hewlêr ya li Şamê hema tu li ku de bixwaze ez hazir im înşallah. Ser çavê min mala te ava be. Spasiya min ji we re. Gelekî spas tu mîvanê min bûyî dema te jî bir. Tu her hebî zor zor spas lîstikvanê sînema û rêzefilman Şêxê Bab El Hara Adil Elî ku weke Şêx Ebdul Elîm tê naskirin ji Şamê mîvanê min bûyî. Zor zor spas.